Belê îro grûba dem Partiyê li navenda partiyê dicive bi beşdariya parlamenteran lê heman demê li ber derê dem Partiyê grûbek dixwazin ku daxuyaniyekê bidin li dijî dem Partiyê. Ev grûbe ji malbatên bi navê Komeleya Piştgiriya Malbatên Şehîd û Gaziyan ji bajarên cuda cuda weke Çankırı, Yozgat û çend bajarên dî endamên xwe li ber derê dem Partiyê civandine û dixwazin daxuyaniyekê bidin li dijî dem Partiyê sloganan diavêjin. Hêzên asayîşê jî lêre ne. Niha parlamenterê dem Partiyê birêz Mehmet Tiryakî bi min re ye. Ez ê zêdetir ji mêvanê xwe bipirsim. Ez bin îro hem civîna ve heye li navendê hem rewşeke wiha ya aloz heye hûn dixwazin çi bêjin? Rast e îro civînekî me li navendê hebû, civîna parlamentere ye. Temamê parlamenterê me îro li navendê dem Partî ne. Wek we got, wek anî ziman hinek kes anîne dibêjin em ê daxuyanîkî bidin. Lê bila ez viya bêjim, bila her kes bizanibe vana însiyatîfekî sivîl nînin. Ji xwe çend kesê kêm in. Lê bila vana hemû bi maşîneyê fermî, bi erebê fermî anîne van dera. Erebê wîlayeta Yozgat, erebê wîlayeta Nevşehîr wana anîne vê derê. Ji ber wî kes nikare bêje ev ya protestoyekî sivîl, ev ya protestoyekî sivîl nîne. Eger protestoyekî sivîl be mafê her kesî ye. Lê belê ev ya protestoyekî sivîl nîne, bila her kes viya bizanibe. Çima rojeke wisa hatiye hilbijartin? Ji ber ku hemû parlamenterên ve, hevserokên ve niha di civînê de in. Yanî bi zanebûn rojeke wisa hatiye hilbijartin bi dîtina we? Yanî ev ya bi zanebûn e, ne bi zanebûn e ez viya nizanim. Lê belê ez viya bêjim ev ya tehlîkeyekî mezin e. Yanî eger van kesa bi destê polîsa, bi destê hikûmetê Kî wan anîbe heya ber partiyê dikare viya fira jî bike li temamê welêt. Hûn zanin ser medya ciwakî tehdîdên pir giran hene ser partiyê me. Heya îro bûyerekî em bêjin neqewimiye ku kes zirar bibîne lê belê hê jî ji ser medya ciwakî ev tehdîd dewam dike. Ez dixwazim tiştekî din jî bêjim vêga em Yên ji DBP'ê derên 10 kes, 20 kes yan jî 100 kes em herin ber derê AKP'ê em bêjin em ê daxuyanî bidin bawer bikin ew ê hezara polîs werin kî hevalê me were wê ew ê binçav bikin ew ê nehelin em daxuyanîkî li wê bidin ji 10 sal zêdetir e kes nikare here ber derê AKP'ê her bajarekî ya navendekî nikare daxuyanîkî bide lê belê wedî çawa bi destê hêzên ewlehiyê Vana anîn ber derê heyiya partiyê. Me ji wan re got bila li cihekî dûr bisekinin. Ev ya provokasyon e. Eger akp bixwaze ev provokasyon mezin be em tiştekî nabêjin. Ez benî biborin torbên zer anîne belkî hûn jî bibînin li vê derê. Yanî hûn vê mesajê çawa dibînin? Ji ber ku ev sembolekî gelek balkêş e jî. Ev ya siyaseta kuştin û mirinê ye. Em siyaseta aşîtî û jiyanê dimeşînin. Ser navê dem Partî kî axivî bi heya îro tenê behsa aşîtiyê kiriye, tenê behsa jiyanê kiriye. Lê belê ê wan ku anîne berderê partiyê me win dibînin di rojeva wan de kuştin û mirin heye. Ev ya tenê wiya nîşan dike. Baş e gelek spas. Belê torbeyên zer ku weke me got zêdetir dema ku gerîlayên pkk Têne kuştin, dixine van torbeyan, ew jî anîbûn vê grûbê, danane ber derê dem Partiyê, grûb belav bû. Lê nerazîbûnên dem Partiyê her berdewam in, dibêjin ku hêzên asayîşê tedbîrên baş wernagirin. Çawa dibe ku grûbek bikare heta ber derê partiyê jî were ku ev dibêjin însiyatîfeke sivîl nîne, zêdetir ev bi destekî dî hatiye organîzekirin. Belav bû grûba ku li vir dixwest daxuyaniyê bide, daxuyaniya xwe da û belav bû. Zêdetir jî li dijî dem Partiyê, li dijî Selahedîn Demirtaş, li dijî parlamenterên dem Partiyê sloganên xwe bilind kirin û dawiyê jî çend torbeyên zer jî li ber derê partiyê danan û belav bûn.